Jî bînerên hêja li Kobanê û bi hatina demsala havînê re projeyên şaredariyê dê li wê derê dest pê kiriye bi taybet di milê sîstema lûlekêşan an jî kanalazasyonê li hundirê bajarê Kobanê hatiye destpêkirin. Ew proje bi çi awayî bi rê ve diçe, pêwîstiyeke çawa pê hate dîtin? Gelo wê ev proje wê belavî Kobanê bi giştî bibe, wê kîjan devera destnîşan bike ku ev xebat lê were meşandin? Ji bo agahiyên berfirehtir têkildarî van mijaran jî nûçegihana me Cûdî Elî ji wê derê bi awayekî zindî li gel me amade ye. Belê Cûdî dema we xweş be wekî we ragihandibû Şaredariya Kobanê dest bi sererastkirina sîstema lûlekêşan an jî kanalizasyonê kiriye. Li wê derê çi pêwîstî pê hat dîtin, çiqasî bandora xerabûna vana li tevgera xelkê dikir, gazinên xelkê çiqasî ji wan hebûn. Di heman wextê de jî deverên destnîşankirî hene ku xebatên şaredariyê li wê derê çêbibin. Belê alan dema te xweş be ji xwe niha em li taxa nû ne jê re dibên taxa nû ev tax jî ji xwe berê erdekî vala bû em dikarin bîjin lê piştî şerê Kobanê ji xwe gelek malên xelkê hatin xerabkirin bi taybet malê gelek kesan jî kete muzexaneyê ji lewra erd ji wan re li vê derê hate dayîn û li vê derê xanî hatin lêkirin hin kesa jî ji xwe hatin erd li vê derê kirîn û li vê derê xaniyên xwe ji nû ve ava kirin. Ji xwe li vê derê em dikarin me got erdek berê vala bû jî lê niha dema tu derbas dibî weke cihekî yanî em bêjin tijî avahî bûye hemû avahî lê hatine lêkirin. Di nava salekê de ev zêdetirî dikarin bêjin hejmarek mezin ji avahiyan hate lêkirin. Lê ji xwe dema destpêkê xelk hate vê derê yanî tiştek çêkirî tune bû ji ber xanî nû dihatin avakirin. Weke destpêk Alîkîtrîk ji wan re hate çêkirin, kehrebe hat çêkirin, ji wan re hate siwarkirin weke gava yekemîn pêwîstiya lezgîn ew hat çêkirin. Her wiha xetên avê jî hatin çêkirin û hîna jî tên çêkirin. Ev jî gava sêyemîn e ku xetên qelenezîsyon ango serf sihî têne çêkirine. Li vê derê ev proje dest pê kirî. Projeyeke mezin e li ser sê qonaxan hatiye destpêkirin. Ji xwe niha jî tê de dixebitin û rojane jî dixebitin, roja înî jî dixebitin. Ji xwe li vê derê bi êvaran jî dixebitin ji bona ku bi awayekî lez bikaribin Vê yekê biqedine ji ber tax nû ye, nû dest pê kirine yanî xebatek zêdetir jê re gerek. Ew dixwazin beriya ku bikeve zivistanê bikaribin vê projeyê bi dawî bikin. Ala niha jî Ziyad Hecî, endezyar Ziyad Hecî ku li ser hemû projeyên qelanezîsyona di nava bajar de herhayî bi taybet ku li ser vê projeyê disekinê niha û berpirsê vê projeyê niha bi me re hazir e bîhtir em ê agahiyên li ser vê projeyê kengî dest pê kirî çawa Bi rê ve diçe wê kengî bi dawî bibe piştre wê li kê derê projeyeke din dest pê bikin em ê ji wî bipirsine. Bile dema te xweş be. Dema we jî xweş be em spasiya we dikin xêratina we dikin. Ji xwe me got yanî proje nû ye yanî we nû dest pê kiriye tax jî nû ye. Ev yek çawa bû ji xwe destpêkê xelk gelek gazincên wan hebûn. Ew yek li ser daxwaza xelkê hat çêkirin lê beriya wê projeyê we de hebû ku çawa tax hat avakirin ku wan dest pê projeyê bikin. Rast e, berê jî di projeya me de jî hebû bes daxwaziya milet jî hebû. Te dî ku piştî em hatin li vê derê hinekî meselen lêkirin û ew zêde çêbû û heta rê hîro jî kes ne têne cem e divê kê hûn kîjan rê bi cem me gine sebî em kê mala xwe wîne vê derê ye. Vê projeya me meha Şibatê me dest pê kirî yanî 2020 berî çar meha. Heta niha karê xebata me tê de bûyî me dorê 2221 mîtro em bêjin borî hatine me dikirine xetê reîsî 620 mîtro hatî çêkirine qutirî wê heştê 72 rêgar hatine çêkirine. Vê proje ji sê yanî em bêjin sê beşa ew kirine. A yekê niha me dorê 2221 mîtro tê de hatiye karkirine. Û a di duya jî em tê de kar dikine ew jî dorê 400 mîtroyî. A siya jî me hîn dest pê nekirî yanî dirêjî vê projeyê tevahî heta dawî bibe 6300 mîtro dirêjî ye. Mesela her projeyek çiqas were dewam dike? Gelo ji bilî wê tiştine hebûn ku bûn asteng li pêşiya vê projeye ku projeyek demek sekinî? Astengî hinekî çaxa ku dizanî şibat çiqa zivistan e în dinyayê me dest pê kirî wê wextê jî hinekî baran hene meselen te dî demekê cemat çêbû heta aliyet me nikan bişixlandana. Pişt wê re nexweşiya yanî vîrusa korona derket hinekî Meselen mawad nedigihîşte me. Em me kar dikir yanî cîne hene me dît hanî derûrî kar dikir bes mawadê hane zanî rê û meabir hatine girtin mawad nedigihîşte me ew bo astengiyana hîşt ku ino projê me hinekî bi derengî here. Em dibî înşallah ê heta meha 80 bê no me va demê aliyet zêde kirine. Te got aliyet zêde kirin. Mesela heta niha aliyetê ku dişixulin çiqas in têre yanî projeyê dikin? Heta niha li her em bêjin li cihekî merhela yekê di bagirin û rafew hene û trêks hene û em bê JCB heye û li merhelê di diya jî ew jî wek vî tiştî yanî yanî me re em her merhela zanî bi hev re dibine. Merhelê siya ji xwe merhela hindik e dorê 5 mîtroyî ye. Merhela me a yekê em bêjin 3000 û dorê 3700 mîtro ye. Yani ew merhela bervedawî darê em derbasî merhela siya bine û siya û diya bi hev re ku piştî va biqedê. Hîn em bêjin projeyê me wek din jî hene ku sê cî din em dişixilne. Proje em bêjin em dibê meşra xavê ewa darê cîhanî ku Daran ew ji wê derê jî avahî nav dara ewa darê em bêjin li xerbî misteşfê misteşfê me ew ê Emel ew jî dirêjiya wê proje jî 2080 mîtro dirêjî ye. Heta niha dorê 400 mîtroyî kar tê de bûye. Midetê wê sê meh in ew jî berî du hefta dest pê bûye. Ew projeke me din jî heye ew Proje ji girêdayî ve ye yan ew cudatir e? Ew yanî ev proje ne va proje Şaredariya Kobanê em bêjin beşî serf sihî pê radibe ewna yanî beşî serf sihî pê radibe ewna yanî em çêkirinê projeyê îşrafê ser wê projeyê ewna me belkî me kirina minaqisê dane muteahidane jî. Projeyeke me din jî ew jî kar tê de dibe em tevê vê dibe sê proje yanî karê em bê Şehîd Serhed ew jî li nêzîkî qapî hudûd e î Tirkiyê ew jî berî du hefte dest pê bî ew jî çêkirina yanî kanalizasyonê tê de heta niha dûrê 350 mîtrî çêbî em bê zemanê wê jî 45 rûn e. Yani niha bi hevdu re teqrîben yanî sê proje dane destpêkirine. Hûn tê digihîjin yanî hemûyan bi hevdu re? Proje va proje herî mezin em dijin 6300 mîtro va beledî aliyetê beledî ne pêr ra divê êdîn jî me kirina minaqiseyê ew niha miteahida birî yanî li ser hevdu kêm û zêde kirine kêm kirine heta ku wana birine. Li dema pêş re hîn projeyê me hene jî zanî belkî ez ji te re jî ez wana jî bibêjim. Hinekî ku erqam in em bibêjin. Ê niha projeyê me gotî em tê de kar dikine. Kobana nû em bêjin projeya xabê darê ew malê hane pişt xerbî ew ê Meşfe Emel. Projeya Şehîd Serhed projeyê hane em kê dest pê bikinî. Projeya ew ê hefteya were de dest pê bibe ew jî Şehîd Serhed guhertina boriyan e. Ew em vê re dibîn îstibdal bi erebî de. Ê kevin em kê biguhêrin borîne nitêkine botan xerbî ew jî dîraseta wê hazir e. Xebatkar ew jî dîrasetê de dibe botan şerqî ew jî û cî hane em dibê muteferrîqat yanî cihê biçûk biçûk hene meselen li cî nehê 5 mîtroye cî nehê 100 mîtroye cî nehê 80 mîtroye ewna jî em bibêjin tertîbî 50 de tê. Proja şeşa em kê tê de kar bikinî 2020 de Şehîd Ebdo projeyeke me yê li Helincê hebe yek li Kaniya Kurdan em dibêjin ji mesle ew ê ji Sûqelhalê û ji şerqî de heta Kanî û Şehîd Kawa ew jî bi naniya Koşê Miştenûr. Yanî hûn karibin va proje ji xwe pir in yê hinek guhertina boriyan in hemû ne yanî çêkirine. Karibin yanî di vê havînê de proje giştî biqede yanî li gorî ku hûn dibînin. Em dibî înşallah ê biqedê em dikin munaqise ku ê em beledî pê nikanê aliyetê beledî wer xwestin hene meselen te dî heşt proje sê proje em dimeşîne niha û heşt proje din jî li pêş me ne dibê munaqise û do dikeve meselen ewna kî miteahid kî kêm tê kê û ewna dibinin. Bele em spasiya te dikin ser agahiyên berfereh yê projeyê te dan me. Bele Alan ev bû ji xwe ya destpêkirina projeyê ji xwe sê proje bi hevdu re dane destpêkirin. Ev projeyê ku niha em li cihê wê ku hûn jî dibînin tê de dixebitin. Ev şaredarî bîtir li ser wê disekinin yê din jî dane mutehidan. Ew li ser wê yekê disekinin û dixebitin. Ji bilî wê jî projeyên din hene. Hinek em dikarin bê ji van siviktir in. Ew ne ku ji destpêkê de çêdikin. Ew taxên berek, taxên ku boriyên wan yê di bin erdê de kevn bûne Wê wan jî biguherîne. Niha bi vî rengî proje dewam dike. Ew hewl didin ku beriya bikeve zivistanê heta meha heştan bikaribin ku ve projeyê di nava bajar de dane destpêkirin bi dawî bikin. Belê nûçegihana me Cudî Elî em te gelekî spas dikin te xebatên Şaredariya Kobanê di çarçoveya sererastkirin û çêkirina sîstema lûlikeşan te ji wê derê agahiyên berfireh bi me re parve kirin em te gelekî spas dikin.